Netewên Yekgirtî derbarê bajarê Kobanê ji dema ku şer li wê deverê dest pê kiriya heta vê gavê cudabûne ketiye bajêr de. Hin wêna biriya mangên destçêkirî ji bajarê Kobanê re hatine girtin ku piraniya wî bajarî Kurd in. Ev wêne didin xuyakirin asta ku bajarê Kobanê gihiştiyê ji destpêka şer çawa bû û piştî topbarankirinê û milmilana tund di navbera çekdarên tundrew û hêzên Kurdî çawa bûya. Ev wêne berawirdiyekê di navbera wêneya bajarê Kobanî berî çend heftiyan û berî çend rojan çêdike. Tundiya van milmilanan ku ev zêdetir ji mehekê li bajarê Kobanê rû didin, bi zelalî biriya wêneyên mangên destçêkirî yên ku hatin belavkirin ji aliyê Peymangeha Netewên Yekgirtî ya Lîkolîn û Perwerdê tên xuyakirin. Şûnmayên wan şeran di navbera tundrewên rêxistina DAIŞ'ê ku hêrîş berdane ser bajêr û aliyên ku berevanî di ber Kobanê de dikin, ew jî hêzên Kurdî ne. Di vê demê de cudahiya ketî bajarê Kobanê tê diyarkirin. Di van şeran de hijmarek mezin ji avahiyên bajêr bûne kavil. Piştî ku ev avahî bilind bûn berî hêrîşên balefiran û şerê ku li ser erdê tê kirin. Lê Netewên Yekgirtî nade xuyakirin ku ev hilweşandin ji milmilana ser erdê ya yan ji topbarankirina balefirên hevpeymanê ya. Her wiha tê de şerê kolanan li bajêr di navbera hêzên Kurdî û rêxistinên tundrew û belavbûna rêgirên çekdaran li nav cadan zelal dike. Hin ji van wêneyan rewşa mirovî ji hezarên dîlgirtiyan yên ku bi zora çekan ji malê xwe hatine derkirin, bi taybet li ser sînorê di navbera Sûriya û Tirkiya de, ew sînorê ku bi hezaran penaberên Kobanê lê dimînin ku ji ber şerê çekdarên DAIŞ'ê ji malên xwe derbeder bûbûn. Edle Ehmed, Programa Ark.